Bihara Kurdan li her çar parçeyên Kurdistanê bi kulîlk û klîpên nû yên stranbêjên Kurd dest pê kir. Hunermenda Rojavayê Kurdistanê Hêvî Murat li Almanya ji bo şehîdên Kurdistanê û bi hatina Newrozê klîpek nû amade kir. Hunermenda Rojavayê Kurdistanê Hêvî Murat ji Rûda wê re ragihand ku klîpa wê li ser Newrozê û şehîdan e û di demeke nêz da dê were weşandin. هاد كفيلم ها آداري وراسي أب محساق جمع يعني خوش أجبر جو ججنك خوش سيدة هي جوجنانا وروزي جبو از في ججنانا وروزي لو حمكا بيروستكم مج أجي كهو يعني وكا هنرمندا كي متخص از سترانا كي تشيكم سر نوروزي وسر شهيدة تبدا أم إيرو تشيتكن نيزيك أمي داخل قناة إن شاء الله. Di klîpê de hunermend Sebah Heco bi Hêvî Murat ra distrê ku koma hêvî jî bi amûrên xwe yê muzîkê alîkariya wan dike. Ez Newroza ve teva pîroz dikim wekû timî di vê hêvê de mihasiya em rojeka pîroz e ji bo me ev jî me ev klîp ji bo hunermenda Hêvî Murat me hazir kiriye ez jî hunermend Sebah Heco آریکار بوم به هنرمندان هیوی مراد و ام گلک سپاسیا گروپا شیراز تکن او جی حاضر بونه به رابونه به کلیبی. Hêvî Murat û hevjînê wê Sebah Heco ji bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê ne. Ev klîpa nû dê di wan rojên pêş de bê belav kirin. Hêvî Murat ji ber şerê Sûriyê berê xwe da Almanya ku niha tevî du zarokên xwe li bajarê Hemayê Almanya dijîn. Memê weranî Rûdao.